Di rojbenda xewnê de. Ey cîhana girover ê ji rengên xwe veyîdiye. Tovên zordariya xwe di rûyên westiyayan de biçîne. Ta bi hêz hember desthilatiya te şoreşê rakînin. Ji giyan re rengên xwe yên bi rehnî di ezmên de hez dikin bifirin. Şeynê xwe berdide di ferehiya riyan de, berkenê xwe belav dike li ser aliyan. Cîhana xemgîniyê ye, di nîva wê de bêdengiyekî xemsar e, aram e, vedenga xwe qut nabe. Baranê bê qurşîn qul dike. Cîhan riyeke biryar da ku xwe bi dawî bike û nîşanên xwe li ser eniyên kesên birçî û ji mirinê têr bûne datîne. Cîhan zivistaneke dirêj e, Tirkî ye, kolanên serê kaniyê dide ber xwe ji serî de ta dawiyê û balindeyê nalînê hatiye ser jêkirin ji roja ku pêlava ahîna xwe li xwe kiribû û bi cenazeya Kurdan re derketibû, cilê xwe yî tarî qetandibû, bi dînbûnekî har di nav serma û berfê bêhiş. Cîhan riyekî tije navber e ji mîrên cengê re û vegera welêt nepeniyeke nezelal e. Ji evînê şiyar dibim, ji tamara giran li pey min dikeve bajarên min bi teniyê dixemilîne. Tamara miriyan bûye navnîşan li warê me yî virmûr de, dilê xwe ji kînê re ditewîne. Bi şewata xwe ez şiyar dibim, ji qalibin guzê timî diramin ku min bixin peykerekî gêj. Êşa min e qelew dilivîne, ji birçîbûnê û mirinê şiyar dibim, ji lanetê êşê direvim. Ji xuleka evîneke dirêj. Li bajarê berkirinê barkirinê de rêwî dimîne û elesa sibehê ewrên xwe yî lawaz li ber çavê heyvê belav dike, ji şîrê ewran dimête. Belav bûne û bi qurmên darê ve qemitîne. Bi pelên gulan girêdayî ne û hebûn tevî ku tê xwarin, zengilê agahiyê lê dide, sirûda vegerê dibêje, berî ku dem bibe dereng û tiliyên lingên me biriyan ra diaxivin. Li dilên bawermend digerin. Evîn ji xwe re dibînin ol û hebûn ji xwe re dibînin dayik ta bigihin lotkeyên zanînê. Ser êşê dinivîsim. Di nav mijangên girnijîna fereh behsa kêşeya evînê dikim di bajarên Qirecirê ta ez wateyekî veşartî bikişînim baz dide bi bêvilbilindî Di holê aramiya vala de. Behsa hûrguliyên wê di pêveçûnan dikim û bi derbekê ramanbûna min radiweste. Hewl didim ku ji wê ramanbûna tirsdar şiyar bibim. Ê çavê min girêdayî sêwir jî metirsiya min e, ramanekî saxlem e, derketî meşê. Bazdayî rabû ji hizrê min va peqikin dudiliyê li ber min belav kir. Wax ey bangin nalînê! Refên keseran ber min va derbas bûn di nav xemên dergehên asemayî. Û çûkên roniyê paş min reviyan. Xweziyên xwe hiştin çekirî li ser lêvê min. Xwe radestî dengên qurgurgan dikim. Tabloyên xwe tabloyên xwe yên xemgîn li rojbendê xewnekî de şêwe kirin. Ber yadîgeriya min ez şopê şadiyekî ketime. Ji derveyê geravên tozê û geşbîniyên wê yên bi guman, pey rehjenê dilê xwe dikevim, li yarekê digerim min westandibû dema min wê nas kiribû. Dibe ku şaştiyek qewimî be. Ango armanc û derecam nepenî rawestiyayî ne. Dema ku alî li pêş me dizivîrin wisa bi me re çêdibe. Dema nîgaş ji me nêzik tê ta sihên rastiyê veşêre bi me re wisa çêdibe. Mirin gotinên jiyanê a dawî ji me re dinivîse. Em jî dikevin di xirêna dûrçûyînê. Em bi katijmêrin tenahiyê diramin. Metirsiyên me dimînin bêdeng li ber tirsê giran û dimînin dûrî rehniyê. Mîna sêwiyan gavên xwe yî sêwî amar dikin, tevî vê jî xewn ew nûnerê bi tenê ji me re ye. Deriyê ronahiyê dikute ta me ji tunebûnê derxîne, me ji jiyanê ta mirinê veguhêzîne û ji mirinê ta jiyanê. Û jiyan naye jinavbirin ta tevger hebe.